Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xuşk û birayê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xelaka me nî buhurî di em cem Îslama Seyyidina Umer bin Xettab radiyallahu anhu em li valê sekinî bûn. Wextî hat ba Pêxember aleyhi selam û Pêxember aleyhi selam destê xwe avêt qirka wî û me qey nebû wext girti bibin misilman Ibn Xettab rabû eşheda xwe anî û eşhedû en la îlahe illallah ve enneke Resulullah. Seyda di vir de sekinî ji xwe nema karî temam kira Xwedê jê razî be. Em dixwazin em ana berdewam bikin inşallah. Seyda me dixwest ji me berdewam bike Îslama Hezretê Umer radiyallahu anhu. Çi fêda wê li misilmanê hebû? Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Xweda ji we razî bi rehma Xwedê li dê bavê we be. Seyda Îslama Umer razîbûna Xwedê lê be gelkî faydak mezin da misilmantiyê. Misilmana bi şekil am seyda. Misilmantiyê û misilmana bi şekil am tev da. Mesela Abdullah ibn Mes'ud. Dibê me nikarîbû em li ba Kabê li mêşkin me newêrîbû me nikarîbû eşkere me nikarîbû heta ku Hezretê Umer bû misilman. Piştî bû misilman karîbûn mêşkin seyda. A piştî ku bû misilman ew cesaret ew quwet da wana. Hezretê Umer wextê ku bû misilman got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ha dînê me netîne heqiyê got berê got ne ser heqiyê got berê got çima me xwe veşartiye? Ji wir di dest pê kir û elenen ban kir û derketin. Ji vê sehabî mesela Suheyb dibêje dibê misilmantî yani veşartî bû. Dernediket heta ku Hezretî Umer bû misilman. Piştî piştî İslama Hezretî Umer Misilman tî bû eşkere heleqê zikir çêbûn. Heleqê ilm çêbûn. Heleqê Qur'anê çêbûn. Pêş Qureyşiya. Ha li pêş Qureyşiya nema kesî tirsiya. Yani yekî zat ki wek Seyyidina Umer razîbûna Xwedê lê be, bi vê qeweta xwe, bi vê cesareta xwe, bi vê mêraniya xwe, bi vê îmana xwe qewîn û bibe misilman û yekî wekî Hezretî Hemza bûye hevalê wan misilman nema tirsin. Ha yani tu bibêjî di quwetê mezin di piştê wayî mezin çêbûn dûra seyda tiştek di vir diheye. Çilo fayde dan misilmantiyê? Wextê ku Hezretî Umer wextê ku bû misilman nego çû xwe veşart û ji xelkê digo derkevin. Pêşa xelkê û derket. Wextê ku radibûn tişkî li pêşa wana bû. Wextê ku li mêş dikirin li pêşa wana bû. Wextê tewaf dikirin li pêşa wana bû. Wextê ku Qureyş çavî diketin jê tirsiyan. Wextê ku Qureyş Çav lê diketin cê tirsiyan. Ne wekî ku wela ez îro bibim misilman û ez bêjim xelkê zarokê xelkê û ez wa derxînim û ez rabim xwe veşêrim. Misilmantî gerek tedhiye pêşî bi xwe dikirin. Pêşî bi xwe dikirin peyr bi zarokê xelkê dikirin. Pêşa xelkê bi ha rehme li wî be. Li pêşa wan a bi ji vê faydak mezin da misilmantiyê. Seyda behsa wî û Seydina Hemza kir. Seydina Umer Seydina Hemza. Him her du mêr bû jî û him wek dibê mekaneta we û nav qewmê we. Nav qewmê we rast e. Têda me dixwest çi dersa çi ibreta mirov ji çîroka İslama Seyyidina Umer mirov ji xwe bigire ji xwe re ji temaşexanar. Belê. Ya pêşî ibreta mezin dersa mezin tê Seyda insanê mezin di malbata xwe de di nav qewmê xwe de gerek bi aqil be. Gerek aqilê xwe istemal bike. Gerek mantiq li barê hebe. Gerek ilmî be. Mesîlek jê pêv girêdayî. Ha pêv girêdayî ye. Gerek ilmî be. Li a xwe siwar neyê. Ne mustebid be. Yani mustebid biraya xwe tenê neke. Bifikir xwe. Ya bifikir wek Hezretî Umer çawa Quran dît, bihîst, ket qelbê wî de. Dî rast e. Dî got rast e. Da dû. Ha da dû û da dû misilmantiyê û qewm jî wê tev dibidin dû. Gerek zilamê mezin di cê xwe de be. Zilamê mezin cê xwe dagire. Ew zilamê ku di nav qewmê xwe de wilo mezin gerek bide nîşandan ji xelkê re ku bi aqil e û di di du tiştê aqlî û mantiqî yanî. Belê seyda. Seyda dersa di dua. A dersa di dua seyda di misilmantiyê de biçûk û mezin wek hev dûye. Hezret Umer negot negot wela ez bim misilman zê bim wek Suheybê Rûmî. Negot zê bim wek Selmanê Farsî. Madam kî dînê heq e. Madam kî doyê dayî dû vî dînî ew û ê herî kêm di qewm wê bin wek hevdû. Misilmantiya her kesî di wek hevdû tedhiye, canfîdatî bi mekaneta xwe, bi cihê xwe, bi meqamê xwe kir û xwe daxist wek wana ji bo xatirê ku meqamê alî di cinetê de be. Ma ez ê di dinyayê de xwe bikim wek wana ji bo xatirê ku ez meqamê alî di cinetê de bigirim. Ne ku wela ez ê çawa bi vana dersa bisîm, ez ê çawa vana rabim, ez ê çawa vana rûnêm. Evê ebîd bûn, evê kole bûn, belê. Kole bûn, bê xwedî bûn, kesî wa tune bû na. Zanigo misilmantî wê wî û Suheyb û Bîlalê Hebeşî û Selmanê Farsî wê bû wek hevdu tebûlo jî qebûl kir. Tebûlo jî qebûl kir. Heqî jî mirov bîn gerek mirov du heqî. Mekaneta mirov çilo be çi destê mirov du heqî. Belê, belê Seyda. Seyda a dersa siya. Dersa siya Seyda. Him misilmatiya Hezretî Umer him ya xwa wîna. Gerek barê dawê mero hilgirin. Min xwe wî pîre kir. Tena xwe ye. Û Umer û hifqasî cesareta wî, hifqa qeweta wî, hifqa zulmiya wî. Te got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şeytan ji ditirse. Erjêt tevûlo jî xwa wî naraşt barê dawê û veneşart û dirwê wî digot. Û lêxistin ser xwe. Ale insan heye wê lêxistinê ji xwe bike hepsa di wê heye işkenceyê bibîne tazîbê bibîne. Heye hey tiştî bibîne. Madem ku ji bo Xwedê ibtila e. Heger enbiya neketibin imtihana de bera em jî nekevin êdî. Heger enbiya tengasî, sıkıntî, ez bêjim ezab nedîtibe bera em jî nebînin. Heger enbiya kêfxweşiya xwe dinyayê dabe bi axretê bera em jî mirov bin. Zanin ku ev te wextê ku Hezretî Umer tê û dibîne Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser hesîrê razayê û wê hesîrê şûna xwe tenişta wî çêkiriye û lê dinare dimîne ecêb ma jê dibêj dibê ya Resûlullah dibê berê dibê ma em ne ser heqiyên dibê berê dînê me ne heq dibê berê dibê Kîsra û Hêrqel û evana ser piriyê Neama bin û ser kê ser hevirmêş bûn û ser herîr bin û te Resûlullah te ser dibê ya Umer tu naxwazî ku axiret ji me re be û dinya ji we re be dibê dibê ji xwe wilo ye bera dinya ji we re be çend salê dinya bi qedir ema axiret ji me re ye fe tedhiye yanî canfîdatî di misilmantiyê de lazim seyra. Seyda ji xwe wek te ana got Fatîme razîbûna Xwedê lê be welew Ezab dît û te'b dît û lêxistin jî xwar lê be semere dît yanî Seyda Umer radiyallahu yanî fêkê wêna dît fêkê vê te'ba xwe dît fêkê vê lêxistina xwe dît Seyda. Wela aqîbetu lil muttaqîn. Belê. Em ê li dikin em gelkî şukra dikin Seyda Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî be. Em gelkî şukra wê dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.